Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Maîda Ayet 42. Îsa Rabbê alemê behsa van Yehûdiya dike. Go evan Yehûdiya çi kiribûn? Di nav wa de Du kesa zina kiribûn, di Tewratê de jî cezayê zinayê ku zewcandî bê, heqê wan ricm e, kuştin e. Êdî van Yehûdiyê Xeyberê evê Qureyzî şiyandin, ew jî Yehûdî ne, şiyandine Medînê cem pêxember, got herin ji Muhammed re bêjin ka me wê çi cezayî bidê ba. Heger cezayekî siviktir da wan qebûl bikin. Yanî mesela got sed darî li waxin. Heger cezayê ricmê da wan qebûl nekin. Erê. Êdî Allah Teala behsa wan kir ku evana semmaûne lil kezîbî. Evana guhdariya derewa dikin. Ekkalûne lis suhtî. Û evana malê heram dixwin. Fe in caûke de heger ev Yehûdî hatine cem te ji bo ku tu di nav wan de hukum bikê ya Muhammed, fehkum beynehum di nav wan de hukum bike. Ew e'rid anhum yan jî berê xwe ji wan biguherêne. Lê belê peyre Allah Teala ayet şiyan ku di nav wan de hukum bike. Na xwe wextê ku Yehûdî jî bin, kafir jî bin, fila û Yehûdî jî bin werin mesela xwe bêne cem me, divê ku em çi bikin? Em di nav wa de em ê hukum bikin. De ku yê evê kafir, fila û Yehûdî û bi yekî misilman re dawa wî çêbê, ji xwe wacib e ku em çi bikin? Em li dawa wa mêzênin. Ve in tu'riz anhum, ya Muhammed heger tu berê xwe ji wa biguherênî, felen yezurruke şeyen, tu zirarekê nikarin bidine te. Wên hekemta heger te hukum kir jî mesela ewil got tu dixwazê hukum bike dixwazê hukum neke. Peyra got wên hekemta te hukum kir jî fehkum beynehum di nav wan de hukum bike bil qistî di nav wan de bi edaletî hukum bike. Înnellahe yuhibbul muqsitîn muheqeq Allah Teala hej wan kesê ku edaletê dikin Allah Teala hej wan dike. Êdî hatin Pêxember aleyhîselatu weselam eynî dîsa cezayê ricmê, kuştinê da wan. Got di Tewrata we de jî wilo ye. Lê êdî qebûl nekirin, ne li hesabê wa bû. Eger got cezayekî siviktir bidê me, em ê qebûl kin. Û bê eynî cezayê ku di Tewratê de nivîsandî got wî bidê me em qebûl nakin. Ve keyfe yuhekkimûneke. Ya Muhammed van Yehûdiya ew ê çawa te bikine hekem? Ve indehumut Tewratu û Tewrate li cem wan e. Fîha hukmullahî hukmê Allah Teala di Tewratê de li cem wa ye. Allah Teala di Tewratê de hukm kiribû, emir kiribû gotibû ê zewcandî çi zilam çi pîrek ku zewcandî bin û zinayê bikin heqê wan ricm e. Yanî kuştina. Yanî eva ku têne cem te dibê ka ya Muhammed hekemtiyê hukm dina me de bika, derdê wan ev e ku tu cezayekî siviktirê kîtaba wan ê Tewratê tu bidê wan a. Yanî derdê wan ne naskirina heqiyê ye. Sima peyra Yetewellewna, berê xwe ji te diguherênin ji bo ku te çi kir? Te jî te eynî weke tiştê di kîtaba wa de te hukm kir te got ricimandin. Ji xwe di îslamê de jî ew e, ricimandin e. Yanî di îslamê de jî zilamekî ku carekê zewac dîtibê û herê zinayê bike çar şahid wî di ser zinayê de bibînin heqê wî zilamî kuştin e. Ku dewleta îslamê hebe wî kujê. Pîrekeke ku carekê zewcandin dîtibê û herê zinayê bike çar şahid wê bibînin ser zinayê de heqê wê pîrekê kuştin e. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam eynî wilo hukum kir weke tişta Tewrata wa de jî wilo bû. Qebûl nekirin. Berê xwe zîvirandin min ba'dê zalîke piştî vê hukmî we ma ulaîke bilmu'minîn. Avana ne bawermend in. Îmana wa tune ye. Erê bi devê xwe dibê me îman aniye. Erê bi devê xwe dibê em jî bawermend in. Lê Allah Teala dibê avana virra dikin. Ne bawermend in. Îman neanîne. Înna muheqeq me enzelne Tewrata. Muheqeq me Tewrat şiyandibû. Fîha huden. Di vê Tewratê de hîdayet û riya rast hebû. Berê însana ji dalaletê di zîviran de riya rast. Û we nûrun. Û di wê Tewratê de ronahî hebû. Yahkumu bîha nebîyûna. Peyxembera ê Benûsraîliya bi vê Tewratê hukum dikirin. Kîjan peyxember? Ellezîne eslemû. Vanê ku ji musliman bûn, van peyxemberê musliman ku teslîm bûbûn ji Allah Teala re hukum dikirin ji kê re? Lillezîne ji wan kesê ku hadû, ji wan kesê ku bûne Yehûdî re. Yanî hukum dikirin. Werrebbaniyûn û alimê Rebbaniyê pey wa re wa jî bi vê Tewratê hukum dikir. Wel-ehbar û û van zanayê wa bîma ustuhfîzû bi sebeb ku Allah Teala gotibû vê Tewratê muhafaze bikin. Min kîtabillahî ew tişta ku daxwaziya muhafaza wê hatibû kirin ji kîtaba Allah Teala, Allah Teala gotibû vê kîtaba min muhafaze bikin. Yanî wê pê nelîzin, wê neguherênin, wê xira nekin. Yanî ev Tewrat gelek pêxemberê Benûsraîliya bi vê Tewratê hukum dikirin. Di nav însanê de bi vê Tewrat hukum dikirin. We kanû aleyhî şuhedaa û vana jî şehdebûn didat ku heq a. Naxwe di dewra Tewratê de heta ku hê Încîl nehatibû, diviyabû ku ew qa pêxember bi vê Tewratê hukum bikin. Heta ku êdî Încîl hat. Gava Încîl hat êdî hukmê Tewratê betal bû, divê ku êdî ew însan îmanê bi Îsa pêxember bênin û îmanê bi Încîla ku jê re hatî bênin. Lê belê van Yehûdiya îman bi Încîlê neanîn, bûne kafir. Gava êdî bû zemanê Tewratê, yanî bû zemanê Quranê piştî Încîlê re Quran hat, van Yehûdiya va filaha êdî îman bi Quranê jî neanîn, dîsa bûne kafir. Êdî Allah Teala dibê, Fela texşewun nasa, ey Yehûdîno ji însana netirsin. Yanî ev wesf û nîşaneyê Muhammed ku hûn di kîtaba xwe de di Tewratê de hûn dibînin û hûn diveşêrin û vê ayeta ricimandina zinakara ku dibê wa biricimên wa bikujin di eşkerekirina van ayeta de netirsin ji kesî wexşewnî ji min bitirsin û wela teşterû bî ayatî semenen qelîla û ayetê min nefiroşine bi pereyekî hindikê dinyayê. Lewra wextê ku van alimê Yehûdiya ev ayetê Tewratê diveşartin, di bedêla vê veşartinê de pereyek, menfîetek bi dest wa diket. Heger ew ayet eşkere kiribana, ew menfîet, ew pera ji destê wa qut dibû. Ji destê wa diçû. Êdî Allah Teala got, ku ayetê min nefiroşin bi pereyekî hindikê dinyayê, ji însana netirsin, ji min bitirsin. Ha. Mana vê çi ya? Alimê İslamê jî divê go ayetên Allah Teala nefiroşin û neveşêrin. Wextê go bifiroşin û veşêrin ew jî dibine weke wan alimê Yehûdiya. Bê Allah Teala di behsa alimê Yehûdiya de çi tehdît gotî ew tehdît tê wan jî. Gotibû çi? Gotibû avana zikê xwe dagirine jagirê cehenemê ê go ayeta bifiroşê. Û gotibû avana laneta Allah Teala li wa ye û cê wa cehenemê ye. Ha, naxwe em alimê îslamê jî divê ku em ji însana netirsin, em nebê wela wê meaşê me qut bibe, wê qedra me ji destê me çê, wê hebs û zîndan em ê êne serê me, divê ku em. Ji kesî netirsin. Ayetên Allah Teala dibê ku wan bêjin. Heke warisê pêxember bê, alimê Rebbanî bê, dibê ku bêjê. Lê heger Bel'em bê, bê na wala ez ne warisê pêxember im, ez Bel'em im, ez alimê sultana ma, ez ulema û sulta ma, îdî esil ew e. Çi dikê bila bikê. Ve men lem yahkum bîma enzelallahu, kesê ku hukum nekê bi wî tiştê ku Allah Teala şiyandî, fe ulaike humul kafirun, ha wana Kafir in. Awana, feulaike awana, hum awana el kafiruna. Ha ew in yê kafir. Naxwe kî qanûna Allah Teala qebûl neke, zidê qanûna Allah Teala bi tiştekî dî hukum bike, ew dibe kafir. Kafir çi ya? Ez vî hukmê Allah Teala, vî tiştê ku Allah Teala şiyandî ez qebûl nakim, ê temam tu bî kafir. Bê çawa van Yehûdiya Bi vê kîtaba ku Allah Teala şiyandibû Tewrata wan, bê çawa hukm nedikirin Allah Teala got hûn pê bûne kafir we ayeta ricmandinê we diveşart, wesfê Muhammed aleyhissalatu vesselam we diveşartin, hûn bi vê bûne kafir. Ê niha kîtaba dawiyê çi ya? Quran a. Ê ku bi vê Quranê jî emel neke, neke mehkeme, neke anayasa, ew jî dibê çi? Dibê kafir. Xilas. Ve ketebna aleyhim û me li ser van Îsraîliya me nivîsandibû, me ferz kiribû. Fîha di vê Tewratê de me gotibû enne nefse bin nefsî. Nefs ew ê were kuştin bi nefsekê. Yanî go yekekî bikujê ew jî were kuştin. Wel eyne bil eynî. Go yek çavê yekî bipeqênê çavê wî jî were peqandin. Wel enfe bil enfî. Bêhvil Poz bi poz a. Yek bêhvila yekî jê kê em jî em ê bêhvila wî jê kin. Yanî di Tewratê de wilo bû. Wel uzuna bil uzunî guh bi guh e. Yanî di Tewratê de wilo bû. Yek guhê yekî jê kê em jî em ê guhê wî jê kin. We sinna bi sinnî dinan bi dinanî yek dinanê yekî bişkênê em jî em ê dinanê wî bişkênin. Wel curuha qîsasun û ew birîn birînê di rû de welhasil birîn bi çi hawayî bê Avana hemû qisas in divê ku jê were standin, birînê di kûdê dibe ferq nake yanî. Îdî ne ku mana wê niha di îslamê de jî wilo ye. Yanî di îslamê de yekî çavê yekî peqand em jî çavê wî napeqênin. Fêmû? Ew di Tewratê de Allah Teala wilo gotibû. Îdî ev tiştekî dî ya. Wê cezayê wê wê xwînekê ji ber bidin. Femen teseddeqe bîhî Kesê ku heqê xwe yê qisasiyetê bê ez efû dikim. Fehuwe kefaretun lehu femen teseddeqe bîhî Na na. Ew ê ku werê xwe bide ber qisasiyetê yanî mesela yekî çavê yekî peqand çavê xwe qebûl bike ku werê peqandin fehuwe kefaretun lehu ew dibê çi? Ew dibê kefaretê gunehê wî. Lê wemen lem yehkum bîma enzelallahu kesê ku bi tiştê ku Allah Teala şiyandiye hukum neke Feulaike humuz-zalimun. Awana çi ne? Awana zalim in. Belê gelê temaşevana ka mêzênin ev ayet gelo îdî di şerîeta me de wê çawa bê em li wê mêzênin. Belê. Êdî berferehiya wê dibêje mesela wextê ku çav yek çavêkî bipeqêne em ê çiqasî xwîna wî bidin filan îda berferehiya wê êdî di tefsîrê de û di kîtabê fiqhê de dibêje nayê em xwe nabirdine wê dirê. Ha dûvdirêj e. Belê. Mesela Allah Teala di Tewratê de ji van Îsraîliyan re gotibû şexsek şexsekî bikujê ew jê werê kuştin. Erê, lê va Yehûdiya çi kir? Te dît sê qebîleyê Yehûdiya hebûn. Nedîrî hebûn, Qeynûqî hebû, Qureyzî hebûn, sê qebîleyê Yehûdiya hebûn. Lê wa çi kir? Wilo nekirin. Digo van qebîlayê Nedîriya digo zilamekî me were kuştin em ê heyfa wî zêdetir jî we hilênin. Digo ê me yekî we bikujê yanî yekî Nedîrî qebîla Qureyziya ê Yehûdî bikujê Yehûdîkî Nedîrî Yehûdîkî Qureyzî bikujê digo ê me nayê kuştin. Lê yê Qureyzî werê ê Nedîrî bikuje digo em ê wî yê Qureyzî bikujin. Yanî digo ev qebîla ji qebîla dî çêtir a. Êdî Allah Teala go kesê go bi kîtaba Allah Teala hukm nekey ewana çi ne? Ewana zalim in, ewana kafir in û di ayeta dinê de jî dibêjin ewana fasiq in. Ê bê çawa van Yehûdiya muxalifê Tewratê çûn bûne kafir go em jî niha jî kesê ku muxalifê Quranê herê qanûn û nîzama çêkê hakimiyetê bike destê millet da ji nav Ewropayê layîqliq û demokrasî û komûnîzm sosyalîzmiyê qanûnê Îswîçra yê Almanya yê Fransa yê Îngîltera qanûnê Ewropayê bênê hakimiyetê têxê destê millet da û zidî qanûnê Allah Teala qanûna çêkin ew jî kafir in ew jî zalim in ew jî fasiq in. Xilas. Belê gelê temaşevana em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Bêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê re bin û Rebbê alemê.